Belê temaşevanê têjo berkeftî car dî boha hemiya silav û rêz. Ez birayê we Çiya Can Gündüz. Îro jî em şev malpera xwe hakiyatanıtım.com li bajêrê xwe dane nas kirin şitê hemî roja. Temaşevanê têja îro jî hunermendekî mezin, hunermendekî nav û deng, rengê xwe ve bît, qerekterê xwe ve bît, mirovaniya xwe ve bît, çanda xwe ve bît. Gelek mirovekî bi qedîm cem me ye. Ew cem me ye, em mêvana wan e, mala wî dane, em mala Ersîn Baran dane, ew mêvanê me ye bo bi vê bernameyê. Bo em dîtin jî em mêvana wan e. Em mêvana wan e. Temaşevanê têja Mamay Ersîn, Mamosta Ersîn hûn pîroz dikin em wisa de bo çend pîroz dikin? Stranê kevnare dibêjît, stranê gelekê me yê bi kul çanda me yê berê dibêjît, berê tarzeke nû dibêjît. Mesela ew xwe bo xwe maqem cuda kiriye, tarzê xwe tarzê xwe dibêjît. Bi hende em ê pîroz dikin, em ê hev vê bernameyê de jî em ê wekin. Stranê berê dibêjin, ser çanda me ya berê diçin, belê tarze Ersîn Baran tarzeke nû em ê ser wê tarzê diçin. Em ê piçek jî guhdariyê jiyana mamosta Ersîn kin ka mamosta Ersîn Baran kî ye. Heta vê gavê bo ku hatiye piçek em ê jî guhdariya jiyana wî kin, lê bo me jiyana xwe berfireh ket kin kin em guhdariya wî kin mamosta sêrda çawa yî? Gelek samî spas, ez gelek kêfxweş bûm ji bo hatina we. Gelek spas mamosta. Bi xêra me ser çavê me hatine mal mala min. Em jî gelek spas dirin ji bo te ji te ji ez û hevalê xwe kirine mêvan bo te. Eyvallah. Mamosta tu çi bo me bêjî ji tim berê niha jî gotî Ersîn Baran. Ersîn Baran kî ye? Tu çi piçek jiyana xwe bo me berfireh bikî? Ez navê min Ersîn e. Ez Culemêrgî me. Di 1988 an de Culemêrgê re dayik bûme. Zarokatiya xwe heta niha ez nav çand û hunerê de me. Ya ji me ve hatî, me yê pêş ve înandî, heta vi ser zimanê xwe, heta vê demê hemû gava ez bi ser stranên kurdî, kurdewarî, bi ser stranê ser gelê hatî nivîsandin, ser vi miletê hatî nivîsandin. Hîndî bît ku karê me bûye stranê di vi gelî. Çi cara bi karekî cudakî em neçûne. Tenê karê me dengbêjîtiya me ye û stranê di vi gelî ne hemû gava. Ya ji destê me ve têt em dikin. Ya ji dest me ve jî neyê tenê zaten ji me dûr e. Ji ber hindê tenê bi ser muzîka kurdî em xebitin. Em ê pêşveş pêşkeş bikin stranên xwe, hindê guhdar bikin. Gel temaşevanên me. Evet, temaşevanên me jî guhdar bikin îcar. Mamosta ez rihek divê ji te pîroz dikim bo çi het ji didadkê yanî ji biçûkayê heta vê gavê tu her ser vê vê par ser vê sanatê bûy te gelek ev sanate parêz jî yanî tu qet ser çizgiya xwe nederkevtî te her xwe tiştek tî dana ser tiştek tî dana ser tiştek tî dana ser heta tu hatiye vê gavê ez te pîroz dikim car dive bo vê parastina te me got Em ê gel temaşevan xwe guhdariya te bikin. Em hem ez hemî bernama dibêjim ew dengê tinde xweş nav vê bername hebît. Axiftin kî şolê me nayê. Em ê guhdariya dengê te bikin. Em stranekê dibe dest pavêjin tu me kî stranê bêjî cara yekemîn. Ez ê strana Hogir bo hebêjim. Heyran belê heyran strana heyran dengbêjî ye. Ev ê stranek me kevnar e û tu jî dê baş bî. Stranekê kevnar e qusura me jî hebî bibûrînin. Dûmahiya em ê veqetinê bi wê ki qisrek jî nîne. Kem kem. Wî de heyran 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 ey wax li min wax. Heyra min ê ku bihare xweş bihare wey li min ê wax. Gelo min dî bavê feqî serkaniyê û hatiye xarê min e benê wax. Sala par heya bi çaxî deran derana bavê feqîr bû. Sala îsal destê xistin kelepçê berê da kelam û şaşewtê. Wax qatê jûrî wey li min ê wax wax min ev dalê min xêr nedî lo malya min o. Sala par heya bi çaxî devran devrana babê feqîr bû. Sala îsal destê wî xistin kelepçê berê wî dane kela mûşa şetê. Wax qatê jorê wey li minê wax. Min evdalê min xêr nedî wax li malya min Heyran berfekê barê li ser çem û şewtê. Kiriye hêke wey li min ê wax. Şewqê daye bejn û bala babê feqîr Divirêqe wey li min ê wax. Dê xwezina mizgîniyekê xêrê ji min re bihata. Bi gotina îro babê feqîr ji kelam û şaşetê. Wax hatiye berdan wey li min ê wax min evdalê min xêr nedî lo malya min Eman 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 Wax malya min emrê min Wax eman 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 Wey firaro babê feqîlo hay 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 wax. Xwedê helam bît bo te. Her bijî deng li te sax bît. Xêr bo te hewa strana kê bixem da bê. Em me gote de bo te çima bêjim bo me vê bêje an vê bêjim. Ez gelek spasdar im ji bo te ji te hewa strana kê qedîme dest avêt. Cara yekemîn ev e me ho enstrûmana kê ve bilûra kê ve me dest vê va bername kir. Tu çi biçek dîroka xwe ya sazê bilûrê bo me ya bêyê bêjî kî sal dest avêtê heta wê gave heta vê rojê. Ya bi rastî heko min taze karê muzîkê kirî ez çawa bêjim malzemecî. Em hemû em hemû jî min jî berî niha kamerayê bavê xwe pê gîtara me pê me. Malzemecî ez bêjim na. Ez malzemecî bûm. Tabî ez gel hunermendê di vî gelê bûm. Hunermendê mezin bûn, navûdeng bûn. Karekê cuda mezin nav muzîka kurdî de kirin. Ez be destê min xebat dikir. Çi eleqadara min û tamûrê nebû ya bi rastî. Rojekê ez çûme dahatê dev wa mamostê xwe, hevalê xwe. Tabî mamostê me hebû tembûr lê dixist. Çavê min kete ser tembûra wê. Kî dilê min çû tembûrê ya bi rastî. Dilê min çû tembûrê. Min got ez ê vê tembûrê lêxim. Wê rojê min tembûr ji mamosteyê xwe girt min înan da mal. Min înan da mal bi roja paştê çima tembûrê min neşikest ji destê min da. Destê min da şikest. Tabî min neşiya ez biçim bêjimê îşta tembûra te ket şikest. Ez robûm min tembûrê hediye çima wanê min çêkir. Erê erê min çû çêkir. Hêj nexebitiya çû min çêkir. Hajê nebûy. Belê biya bi rastî û wek qas mazî kete dilê min de çi kesê çi kar nîşan neda ser vê tamûrê. Te ji xwe bi xwe zanî. Erê, min xwe bi xwe guhdartiyê re min bi xwe zanî. Ketime mal de oliyê de lê xiz lê xiz lê xiz ta kî heta ez hûye bûmê. Tiştekî zehmet e? No, tiştekî zehmet diye tiştek nîne. Ez bo şima dibêjim. Hû yan jî pê bû bavê min jî tamûrê lê ditixît ez çûm tîya destê min gotin ka nîşan min jî bide gelo. Em ê sibehê rabin çin dibêjin he Hemze bavê te bû te ew hin sala dev te saz dide te bo çi bi xwe nezanî xwe dem bi xwe kire şiyayê. Min guhdariya çîroka te ya vê jî kir ez hêj ez hêj dil ketim bi hindê min ev pirsiyarê ji te kir. Çîrokeke qedîm e jî te şikand. Tambûr tambûr ya bi rastî enstrûman enstrûmanekî zaf xweş e. Tembûr tune ew ne ez ser fîkra min ku ye divêt mirov heyata xwe de jiyana xwe de her zanê tiştekê lê bidet û bi ser tambûlê bilûrê. Tabî nihe însanek û çand û hunera xwe ve mezin bîtinê zehf cuda ye yê bê çand û huner mezin bîtin karekî cuda ye. Ew karekî cuda ye. Erê vêca çand û hunera kurdî bi rastî derya ye zehf mezin e. Tu hîndî bi huye bi hin qere jî rê ber te ya çi ca xuda zar bî. Ez wî jî dizanim çunkî meqamêt me bît, pêveçoya me bît, pêvejoya me bît, dîroka me ya berê bît em her zanin dê piçek tî em bikene ser dê mezintir bît. Eve ji ser bilûrê jî waye. Ez hez dikem tu bo me stranek tî jî bêjî. Vê dorê jî gel tam bira xwe û gel dengê xwe yê ezîz û rengîn bide. Tu lê me kî stranê bêjî? Ez stranekî Culemêrgî bi ser Culemêrgê, zozanên Culemêrgê hatî nivîsandin ji we re parve bikim. Stran navê stranê Berçelan e. Bi ser zozanên me hatiye çêkirin. Bi ser wextê xwe şerê hatî kirin. Te wek got te gote Berçelan divêt em bo temaşevanê me yên têja jî bêjin. Temaşevanê têja hevku dibêjine Culemêrg, bajarê Culemêrgê. Ez xwe ser navê xwe dizanim, êk zozanê cehenem û cehenem ew têne bîra min, êk jî zozanê Berçelan têne bîra min. Mamoste gotê Berçelan em biha Berçelanê jî bêjin zozanê Berçelan gelek bo nav bo bajarê me jî gelek nav û qedîm e. Eşqa Cembelî û Binevşê jî wêrê hate ser hat serhatiyekî li wêrê ye. Zozanekî bi qedîm e. Mamoste jî dê niha stranekî wa bêjît em ê çina zozanê Berçelan ew bîrê berê dêne bîra me. Kerem ke fermo. Berçelan o berçelan şerel warê berçelan Kanî tavên sîpelan şerel warê berçelan Kozanî homêr gelan şerel warê berçelan. Berçelan neçerinen şerel warê berçelan Sergokê nefirinen şerel warê berçelan Kurde koçeristine şerel warê berçelan Kurde koçeristine şerel warê berçelan Berçelan o berçelan şerel warê berçelan Kanî tavên sîpelan şerel warê berçelan. Me berçelan çeran bu şerel warê berçelan Sergokê feran do şerel warê berçelan Kode koçeristan do şerel warê berçelan Kode koçeristan do şerel warê berçelan. Berçelan o berçelan şeren ware berçelan Kani taben sipellan şeren ware berçelan. Her bijîm, her bijîm, her bijîm. Deng û dilê te sax bêt. Cara yekemîn tu stranekê dirêjayî çoy yê dîwanka bû. Cara duyê jî tu ho stranekê helavaytin ya dehwatê şahî ya û dîwankî jî dibêjin ev stran e. Ez te her du meqama jî te gelek law got. Piştî vê bernameyê jî ez hem berdewam bikin berê em divê biçek behsê zor zan berşilan bikin. Te gotê koçer, te gotê jiyana xwe ser wê rê dibe, me pişt bi berê stranê min got eşqa cembelî û binefşê wê rê bû. Divê em bo hevala jî bêjin. Temaşe bi em hêja biçek tî jî em bala xwe bikêşîne ser zozanê berçelan jî bo çi. Mamoste jî nav strana de got, gotê koçer têne wê rê, xwê bota û xerzan têne wê rê jiyana xwe wê rê derbas dikin. Hem koçer tên wê rê jiyana xwe jiyanekî bi qedîm derbas dikin. Heku bo koçer hate wê rê jî bo culemê xelkê culemê geve berfirehiyekî mezin e û aboriyekî mezin e xweş wê rê derbas dikin. Ez gelek spasdar im ji bo te jî te pîroz dikim. Te ev ho jiyanekî bi qedîm te bo me vê stranê ve xweş got. Ez gelek spasdar im ji bo te jî. Temaşevanê têjbe me mamo ez mamoste jî gotê ew jî nav stran xwe de got. Em bo hevşegrê jî bêjin Mela Huseyne Bateyî hekû ji dev Mîrê Culemêrgê, Silbûyî, Çoye Çoye Mîks ew jî zozanê berçera bûn. Dîrokekê mezin jî zozanê berçera qewitibûn. Yani em bêjin erê vê gavê vê rojê jiyaneke xweş berê derbas dibît va sal va demsala da belê berê jî dîrokeke qedîm wa erda biqewimin. Yani hem bixe dana dîroka Culemêrgê jî bi bilî gotina me hem bixe dana dîroka Culemêrgê jî zozanê berçeranê gelek zozanên qedîm û berkeftî ne vê stranê jî me dît. Em ê guhdariya dengê te kin. Mamoste ez ê bala xwe kêşime erdek tî. Me gotê tu her dîwanka ço dewata şahiya ço tu vê gavê ku dikey. Pandemî ser tu tiştekî ku biamet. Ez zanim tu stûdyo strana çêkey. Çi mamoste Ersîn jiyana xwe vê gavê vê rojê vê demsalê ku borî? Pandemiyê bi rastî em zaf êşandî. Me hemiye. Erê yani bû kar û xebatê. Ji ber hindê min xwe havête wekî şûlek cudakî. Ez niha li jî dikem. Bilî karê muzîkê ez wek karekî cuda jî bi xwe dikem ji ber jiyana xwe ji ku pêş ve bim. Yanî bi rastî êş û elem nebin ya dî zehmet her türlü dê hebîtin jiyana me de. Em jiyana xwe jî derbas dikin. Zêde bît kêm bît zor û zehmet bît şeklekî ve dê dewam bît. Ji ber hindê baş e niha duruma me sıkıntı gelek nînin. Ez zanim tu hem mirovekî keyfxweş î, zehmetî bêne newza jî tu mirovekî keyfxweş î şitî me hemî. Na ez bi xwe bi rastî ez gelek qehra naçêkem. Bi dengî ku hebî ez qehra bi xwe qet naçêkem. Bi dengî bi rastî ez çêma bêjim. Bi hindê em ê guhdarê dengê te hêj ken û em hez ken axiftinê jî hind nakene nav. Baş e. Çi tiştê dîrokî hebî, tiştê mezin hebî em ê bêjin berê me guhdarê dengê te ken. Baş e, stranekê em o zaman stranekê bi milet yanî bi texwayî dengbêjî têne gotin. Tabi bi rastî pênc mirov şeş mirov cuda dibêjin yê di gotinê de yê pênc mirovê cudakî parve dibînin. Bele di tuna tena serê xwe bibêjim. Ew ji meqamek tê bawer kem te ji xwe xwe nû çêkiriye. Na na stranê enî bigerîne. Dengbêjî têne gotin em dê tamburekê û dengekê ve erê bîne ser ziman. Warina reze warina reze bigire merdo warina reze warina reze warina reze bigire merdo warina reze. Teze yar azize ber tebreze Gec xemili lavne teze Yar azize ber tebreze Var nareze var nareze Begirim bardan var nareze. Diparêze. Warina reze reza paşi Digire berdan warina reze Warina reze reza paşi Digire berdan warina reze Deçxemeli berqı maşi Digire berdan warina reze Ya Resulallah ber odaşi Degre berda var nareze var nareze var nareze Degre berda var nareze var nareze var nareze Degre berda var nareze. Helal bit vatta. Evet, Helal bit vatta sağ ol, sadcari. Eyvallah. Xuda hasta piyozitkem. Eyvallah. Esta cari boçu piyozitkem terek etkin şama davi man peridam. Evet. Evreka çiye meçhul hatta ve gave Enstrüman ki tam böyle belur bir işte cüda yaptı bit meçhul bername çekir bu. De cara yekemin to به هدیه برنامه من ام gerek spasların ji bo têj dereke nişan dam. Em ê piştî ve bername piştî vê jî em ê way vê jî balama ev ê balama keşît em ê bi mirovet nî bi mirovet xweştir em ê vê tembûrê û bilûr bî enstrümanet nî tê em ê we jî ken dereke nişan da em te pîroz dikin gelek spasê te jî dikin. Mamosta Tabii gavê em keyfxweşiyekê mezin dihatin. Evet, Ez hez dikim ew keyfxweşî berdewam bît. Baş e. Lê vê dorê maça stranê vê jî. Vê dûrê em strana hay hay esmer dibêjin Ha. bi ser gelê û remarê gundê Geverê hatiye çêkirin. Ya bi rastî gotinê tu zeh xweş in. Ez zanim strana haya esmer gunde orama gunde راست. geveriye temaşevanê têja strana haya esmer em ne guhdarê bikin. Gunde orama gundekî geveriye ser sînorê başûrê Kurdistanê ye. Em ne guhdarê bikin. Baş. İşte heme stranên Baran Mamosta Ersîn ew jî xweş bîn ez ve bawerim kerem ken. Hay hay esmer can hay dilber o remare bellave. Hay hay esmer can hay dilber mir gezerin babe. Hay hay esmer can hay dilber esmer yebelek çabe. Hay hay esmer can hay dilber esmer belek çabe. Hay hay esmer can hay dilber o remare koredan. Hay hay esmer can hay dilber o şela şevkiledam. Hay hay esmer can hay dilber esmer bu maledan. Hay hay esmer can hay dilber esmer bu kemaledan. Hay hay esmer can hay dilber ore mare seviyem. Hay hay esmer can hay dilber mir gezere kaniyem. Hay hay esmer can hay dilber esmer gerden sepiyem. Hay hay esmer can hay dilber esmer gerden sepiyem. Deng. Deng û dilê te sax bît. Her bijî. Her bijî. Dewame strana beyne te strana berçaran got. Te strana Oremarê jî bi vê gavê got. Ez te pîroz dikim tu ho hakîm vê erdnigariyê yî. Tu ho xudan derdikevî vê erdnigariyê. Ez te pîroz dikim. Tu hemiyê strana nivî zanî hemiya. Ez qet Hez nakim axiftina xwe bikeme nav de axiftina te axiftineke keyfxweşî ye. Bi serî de min got te niha çand û hunera kurdî zaf mezin e, derya ye. Berfireh. Yanî naxilas bît. Bi rastî çar parçeyê Kurdistanê de jî gelek û dengbêj, gelek û karê muzîka kurdî kirîn insan zaf in. Dengbêjên me bigire, hunermendên me bigire, hozanên me bigire. Em stranê di vane ve mezin bûn. Her herêma min guhdariya stranê de kîn e. Ji ber hindê ez aşiqê muzîka kurdî me jî ya bi rastî. Çend stranê kurdî cuda bête guhê min ez hin qede keyfxweş dibim. Ji ber hindê çand û hunera kurdî bo min gelekî qîmet e. Ez zanim tu çend keyfxweş û guhdar jî bî tu hin keyfxweş daniye pêş miletê ji ma strana be. Axiftina te axiftinekî keyfxweş e. Ez hez nakim axiftina xwe bikeme nav de. Em ê guhdarê dengê te kin. Lê vê dorê bo me kî stranê bêjîm. Ez vê dorê bi stranekî gelê bê şebabê ve û miletê di wê bajarê bi rûnê. Meydan Zengil e navê stranê. Bi ser qabîlekê Ertûşî hatiye nivîsandin. Bi ser şerê we hatiye nivîsandin. Em dê pêşbazî bikin ji bo guhdarvanên me. Te qisa min necir ha. Me gotiye tu vê bernameyê me ji vê herêmê digerî. Te bir newa hem warê te mîna bê şebab tê mene bê şebabê. Em çûne berçelan. Xwedê keyf dengekî xweş bît mirov vê nav hevê herwe gerî ew jî karekê bi mezin e. Kerem ke. Gelek sağ spas. Eyvallah. Hey bermedan bermedan meydan zengêlê bermedan Hey bermeda bermedan meydan zengêlê bermedan Lawê gewda nav xwedan meydan zengêlê bermedan Heq hewara mamedan meydan zengêlê bermedan. Hey tatew tate bi tatew meydan zengêlê wê bi tate Kerber xan girt welatew meydan zengêlê wê bi tate Hewarew ebad hatew meydan zengêlê wê bi tate Hewarew ebad hatew meydan zengêlê wê bi tate. Hey kürew küre bi kürew meydan zengêlê wê bi kürem Hey küre bi küre bi kürew meydan zengêlê wê bi kürem Kerber xan girt şürew meydan zengêlê wê bi kürem Han hewara mam xirew meydan zengêlê wê bi kürem Hay bermedan bermedan meydan zengêlê bermedan Lawê gewdan nav xweda meydan zengêlê bermedan Lawê gewdan nav xweda meydan zengêlê bermedan. Xwedê helal bî ji bo te sed carî. Ez gelek spasî te dikem ji bo çi te ez xwe berme du seve beyne hem. Bo du serî ve beyne hem ez gel hevalê xwe em li mêrgê sotî bûn em ê li meydan zengilê bûn em çûne germa boka feraşînê qiramê em pê ve çûn ew erd em hemî gerhayn vê stranê jî te got hêj bo min ew erd qedîmtir hatin ez gelek spasdar im ji bo te jî tu hop dengekî bi qedîm em vê herêmê gerandin. Te zirno nemalê, te mîna nebe çelandê, encîma hêşane bêşebabê, lê me hebe kîrê. Lê me çi zanê bêjî. Ez hebe me kî derê. Vê carê jî çend û heremê dibi aliyê em geriyan. Ez vê carê jî û te û hevalê te em ê we beme bajêrê. Bajêrê bi rastî cihê wê cuda lolê min. Ez xwe jî bajêrî me. Bajêr hekû dibêjin Cirekî zaf kevn e û zaten navê ser e bajêr yerleşimekî qedîm e. Em ê jî bêjin çîroka Culemêrg ya bi kevn de em bo tema hevala jî bêjin hevalek hêje çîroka Culemêrg ya bi kevn de bi cara yekemîn bajêr te jî got zaten bajêr li vêrê bû vê Zeynel Beg Turba Zeynel Beg medrese li vêrê bû Cemê me Beg mesela mizgefta wî jî li vêrê bû temaşe ben têne yanî em şên bêjin bo dîroka Culemêrgê ya kevn de bajêrê erdekê bi qevîn e û mirovek cih xweş girtiyekî mezin e jî. Ez gelek spas li te dikim te ez herêmê gêrandim ne jî em bajêr in tu li wê stranê bo me bêjî. Ev strane jî bi ser bajêrê hatiye avakirin belê tabî eşq û evînî ye bi ser Fehîmayê de dibêje Fehîma jî ev bi rastî navê dapiya wî jî Fehîma ye. Ez ji dil vê stranê ji bo hemû bajêrê ya ji dikem diyarî. Kerem ke fermo. Bajêre xweş bajêre yar Fehîmayê Bajêre xweş bajêre mêrê dilmayê Singa zer befraş kêre yar Fehîmayê Ramosan bûy min xêre mêrê dilmayê. Bajêre û berda zevî yar Fehîmayê Bajêre li berda zevî mêrê dilmayê Singa zer befrokevî yar Fehîmayê Zikatek bûy min kevî mêrê dilmayê Bajêre xweş bajêre yar Fehîmayê Bajêre xweş bajêre mêrê dilmayê. Bajêre û berda bîstan yar Fehîmayê Ramûsan 120 mêrê dilmayê Singa zer befraşkistan yar Fehîmayê Ringa zer befraşkistan mêrê dilmayê Bajêre xweş bajêre yar Fehîmayê Bajêre xweş bajêre mêrê dilmayê. Ez gelek spasdarim ji bo te. Te dengekî xweş ve ez herêmê gerandim. Dima hîç ez niha bajêrim. Hop dîrokekî bi qevîm ya Culemêrg ya dîroka berê bi qevîm. Te ez biyay me wê rê jî. Em şahidê vê dîrokê kevin jî bûn. Vê herêmê ez hemiyê gerham. Ez gelek spasdarim ji bo te jî. Mamoste ez nav te em hemî Culemêrgî dizanin. Hunermendê tiştî te nav û deng û qedîm. Havîna çina dehwet da havînê me dehwet havîna dehwetê me gelek kê dehwetê xwe xweş in. Çanda me jî zaten wa dehwetê pêş dikêxît. Hunermendtiya şikî te jî tu jî hunermendê çiya nav keviya nav wê dehwetan. Belê em zanin zivistan tê dîmayê. Dê rojekê herê piştî havînê zivistan e zivistan her tê. Tu hunermend hin tu jî nav da vê ser û saqamê de em zanin vê dîmahiyê ve jî befir kêm tê. Şolê di gund de hint nemayîne jî bi bajêrê mirov gelekî dibûyne jiyan piti piti bajêrê derbas dibît. Hunermendê çi hewe jiyana xwe bi zivistana ku derbas dikin hin hunermend zivistana ku dikin. Ya bi rastî havîn em çine daweta bi qafa û bernameyê zindî bi zivistanê de em karê cudabikî dikin yanî bi mala xwe de ez bernameyê zindî dikim. Platformê înternetê de û ji wekî Instagramê, YouTubeê û Nîmo TV heye bi uluslararası kanaleke Kanada desteklî. Zivistanê tam wê ve derbaz dikin. Em bangewaziya kanalata jî bikin çünkü ez zanim hin hunermend çend havîna nav û deng jî bin zivistana nav mala xwe de tu ez gelek te pîroz dikim tu ho şolê xwe bîr nakê stran bê tiniye derê tu em bo hevalê têja bangewaziya kanala te jî bikin hevalê têja me gotê bernama gelek kêfxweş derbas dibît vê gavê jî em Kek behsê bangawazê kanalê mamoste Ersin Baran bikin. Ser Nîmo TV'yê canliya ya ser înternetê, Facebookê bît, Instagramê bît, ser kanalê vê sosyal medyayê de hemiya canliya yine vediket nav mala xwe dengê xwe qedîm ve bo hewa hemiya digehît. Em ê bin malpera xwe jî lînkê di va hemiya binivîsin. Hin ca keyfxweştir, ca xwe zûtir digihene hevalê Ersin Baran zivistana. Daweta ez zanim hem di mihaleta hewatê tên havîna, hin zû digihene zivistana jî em ê lînkê di xwe de ne, cihên hindî havîne zivistana jî zû digihene mamoste Ersin Baran. Bername herdekî keyfxweş e berdewam e. Lê dorê te me çi stranê bêjî gelo? Ya bi rastî Mihemed Dara tu gêran bî ey vê cayê te vana Xenanisê. Xenanis jî gundekî Colemêrgê ye. Ya bi rastî Xenanis zaf xweş e. Strana Xenanisê ya ez zanim Mamê Salih Taş dixwînî tên rehma Xwedê lê bî îşallah çû rehma Xwedê. Strana wî ye ji ber hindê ez ê du bendê wê ji we re pêşbazî bikim ez çunkî du benda tenê zanim. Nebî firsat ku em biçinê gotinê tu yê bi xwe jê wegirin. Xwedê rehma xwe lê bike ev strana jî bila ji ser xatira wî bîtinê. Amîn amîn înşallah kerem bike. Xenaniz nav diçem man heyla dünyayê Xenaniz nav diçem man sebra dünyayê Xenaniz nav diçem man heyla dünyayê Xenaniz nav diçem man sebra dünyayê. Hevala gitti geçti heylal dünyayı Hevala gidiyor geçti sebra dünyayı Xenanız navdı cemma heylal dünyayı Xenanız navdı cemma sebra dünyayı Xenanız navdı cemma heylal dünyayı Xenanız navdı cemma sebra dünyayı Helal bît bo te. Gelek sağ bî. Deng dilê te sax bît ser cayê. Rehma Xwedê lê bît Salih, Mamê Salih, Salih Taş. Lawê nivîsîm, tu du benda dizanî, ez te pîroz dikim. Tu her du benda ji te gelek xweş got. Rehma Xwedê lê bît, cihê wê cennet bît înşallah. Ez ê tiştek jî pirsiyara te kem. Heta vê rojê tu serfiraz hatî. Bo pêşeroja tu kotî xebatê te yê nû hene an ne? Ev ê xebatê min ê nû hene, ez niha stranê cudakî çêdikem. Îro jî ez li stûdyoyê bîm, min gotinê xwe dixwandin. Eger bite nesîb, navbeniya heyîvekê de dê we strana jî pêşwazî bike me. Ser klîbekê? Belê. No, niha klîb nîne. Em dê stranê xwe baz kin. Xebatê cuda hene. Îro ez stûdyoyê bîm, stranê cudakê min çêdikin. Stran stranên min in. Navbera heyîvekê de înşallah dê xilas bî. Ez ke bite nesîb, em dê klîbayê jî nû kêşin. Bilî stranê zaten taze me çêkîn jî sosyal platformê de hene. Instagrama min de û bît youtuber kanalîya min de bit. Tabî stranê em niha çêdikin neyê ser dawetê ne. Bi stranê ser eşq û evîniyê ne, stranê ser kar û xebata miletê kurd e, bi jiyana me de çi qewimtiye stran ser we hatîne nivîsandin. Stranê cudakî ne ew ê te ez dixwînimê. Yanî wekî her gav daweta stranê te ez xwînim nîne. Baş e yê guhdar biketinê dê guhê xwe bide te strana dê min fam jî bike ka ez çi dibêjim. Ez zanim tu bo pêşerojê stranê dahwetî. Ez zanim dahwet her jiyana me de heye. Belê te gotiye serhatiyê me yê Kurd e, jiyana me yê Kurd e. Tu ser we çê dikey? Ez te pîroz dikim. Serhatiyê me yê Kurd e, jiyana me yê Kurd e. Stranê xweş ve bi derkevine piyasa dengê ku berkeftî be dê gelek xweş bît. Ez ê tiştekê ji te xwazim. Tu bendekê bo me bêje. Bo çi bendekê? Ca kelejana strana te ji ne xilas bît. Ez bendekê ji te dixwazim tu şê bendekê bo me stranê te nivîsand Ya bêje. bi rastî stran ne xilas bûye, bele ji ber xatira we bendekê tune dibêje. Ne, lêra me negotê dûmahiyê me gotê xebat e yanî di her dike ser. Ez zanim bo vê gavê tu şê bo me bendekê bêje. Ez bêjim ji ber. Bendekê ne boyî ha ca kelejan ne xilas bît. Tedbîra te li dinyayê demê xelek hatiye çû. Tedbîra te li dinyayê demê xelek hatiye çû. Êş û xeman xwe ra anî, keyf û şahî girt bir û çû, keyf û şahî girt bir û çû. Êş û xeman xwe ra anî, keyf û şahî girt bir û çû, keyf û şahî girt bir û çû. Keyf û şahî girt bir û çû. Bes e gelo bes e. Te ho dirêjî kir. Belê ez hez kem hevalê têja bi nobê curemê gibra te bişopînim kanalê te yê youtubê jî. Bo çi çunkî ev strana derkevît careke min ez ê hergîrim bo xwe ez bo te vê bêjim te hevalê têja ew bin malpera me de bin vê bernameyê açıklamayê de lînkê kanala mamoste Ersîn Baran hene hin wa bişopînin. Dê xebatê tu yê tiştnû yê va şikî va strana ew jî dêne wê min me bişopînin ca cara yekê min him kihene va strana ez zanim heku go hemî kesî belav bû dê ji xweştir bît belê cara yekê min him kihene dê ew jî xweştir bît bi hendê bila lînka re gihene te strana te yê xweş xweş biçe li xweştir gihene. Mamoste heta vê gavê te ez bajarê gêrandin te ez xweş jî gêrandin ez daxwaza min ew e tu bo min stranekê wa bêjî. Ji ez gulê nebim. Bo çend seg min dixwazim. Bo ji ber vê bernameyê, ber vê malperê ez gelek digerim. Nobet ji te bi qedr û qîmet, ji te çêtir nebim gelek strana bo me dibêjin. Gelek stranê me gulê bûyîn ji bo min dibêjin, hindekî gulê nebûyîn ji bo me dibêjin. Ez ji vir ji te jî dixwazim dengê te jî dengekî pir xweş ye. Tu stranekî şêr bo me bêjî, ez û hevalê xwe guhdar nebim, tu me çi stranê bêjî? Çi stran bêjim? Ewran, strana Ewran em ê bêjin. Ewran. Kerem ke. Stranekê qedîm e, zehf kevin e, belê bi rastî ya ez zanim ê gelek pêşwazî nekîne ku guhdar bî vê stranê. Tu ve bawerî ez ne gulê gûy me. Bîtinê, bîtinê. Kerem. Ewran hêro hêro hey hêro hey Degirê tewşaroya kêm Sorî mercan cotin hey cotin hey De xuda newdar sûkên Yaran gerde zêro hey zêro hey Degirê tewşaroya kêm Ramûsanê xêro hey xêro hey De xuda newdar sûkên. Ewran gurme gurme hey gurme hey Degirê tewşarokêm Yarê ez dîkirme hey kirme hey De xuda newdar sûkê Çavo bîriyê sirme hey sirme hey De xuda newşarokêm Ramûsanê xêro hey xêro hey De xuda newdar sûkê Çavo bîriyê sirme hey sirme hey. Degire dewşanokê Ramûsanê xêr û hey xêr û hey De Xuda nevdar sûkê. Ne reza kurtarı Gelek sağ spas. Tu serî ho piçek ho dirêjayî diwankî te got, min got kuro xesra eva min gule bûye. Piştî te gule da bere min ha ço. Ji ber ço, ji ber ço min eva gule nebûbû. Helal bit botas te pîroz tiye. Ez bajarê girandim, min got ez min çi zêd kir, min got ez vê zehmetî bila çi gavê jî ca min nezanî min got ez êxme zehmetî bê tu jî serfiraz derketî ez te pîroz dikim. Cumahiyê ve em hêdî hêdî digihane dawiya bi vê bernameyê. Ez gelek spasdarim tu li cem me bûy, em ê mêvana te bin mala te da. Ser serê madim xêra te ez gelek keyfxweş bûm ji bo hatina we. Gelek spas ser serê min. Ji bo mamostê xwe Hamza Gündüz. Babê te mirovekî kevnar e. Mamosteyekî berê ye û mamostê me ye jî. Em ji bin destê wî hatî. Ez gelek keyfxweş bûm ku mamostê me hatiye mala min jî. Xêra te ye û ser çava û hep hevalê dixwe be û zarokê dixwe be. Gelek spas. Ser çavê me hatin. Mamosta em gelek spas te jî dikin. Me bo çi gotê em îro bona mêvanê te. Me ser te jî gotê tu ji didakê ji biçikaye ta vê gavê tu her da te her dana ser senetê xwe te her dana her dana heta ho hatiye şiklekê xweş. Em gelek spasê te dikin. Ez hes dikim ez xatirê xwe ji temaşevana dixwazim. Piştî xatirxwastina min tu mesrayekê bêjî ez gelek spasdar im ji bo te. Eyvallah gelek tabii çêdî çima na çêdî. Ez cumahiyê ve bo temaşevanê min û guhdarê te tu lê çi bêjî cumahiyê ve. Ma em lê bernameyê xulas kene ji ber em lê cule stranekê culemêrgîtî. Culemêrgîtî welê te weyne? Evet. Stranekê welê te culemêrgîtî ye. Aynen. Stranekê culemêrgîtî em dibêjin bi ser culemêrgî hatiye nivîsandin. Bila bo çend culemêrgî ya biçî. Hevalê têjo temaşevanê berkeftî em gehiştina dawiya bernama xwe. Îro çend bajarê culemêrgê bûn, em gelek mirovekê bi qedîm ve bûn. Meselê bernameyê ji gotê dengê xwe bi qedîm ve, reng û rûbarê xwe berkeftî ve, nav dihata bît, diyan û şaliniya bît, civatê berniştinê jî bît, mirovekê xweş dev me bû, Ersin Baran îro cem me bû, em mêvanê wî bûn. Stranê gelek xweş bo me got, nav bernameyê de me her got, em li herêmê bajarê gerandin, em birin erdê cuda cuda. Belê em gelek keyfxweş in geraniya wî. Bo çi? Dengê xweş em gerhan, em gelek spasdar in. Dengê xwe yê xweş ve em va gerandin. Bi hend em gelek spasdar in bo wa jî, bo hewe jî heta hewe vê deqe em temaşe kirin. Heta bernameyekê xweştir, heta mirovekê xweştir dev me bît. Û binên binê jî bêne bername jî ho tiştê nû bihêne aqilê hewe nehatibin aqilê me hin wêrê ji we binivîsin. Em ê dilê hewe bît, em ê wa jî bikin tiştê xweştir. Me gotê em ê bernameyê to dengbêjî kin, cara yekemîn bû me tembûr û tiştê we her enstrûman me hergê te di bernameyê de. Bernameyê to enstrûmanî bît, dengbêjî bît, ho bernameyê xweştir. Him binivîsine bine em jî dê dilê hewe kin, em jî dilê hewe nahêlin. Pêşniyarî û rexnê hewe ji him binivîsine bine em gelek kêfxweş bin. Heta bernamek dî min xêr û xweşî, min ne kêfxweşiyê de xêr û xweşî dem baş. Fermo mamosta. Culemêrgê cotkanî ne delay lay lay la mêvano. Culemêrgê cotkanî ne doktor Baran bextê te me. Culemêrgê cotkanî ne delay lay lay la mêvano. Culemêrgê cotkanî ne doktor Baran bextê te me. Kan yek tahle yek şirine de loy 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 la mevanam. Kan ya şirin abevine doktor Baran bak temem. Terya yaramın birine de loy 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 la mevanam. Doktor Ekvet bu mebine doktor Baran bak temem. Culemêrgê cotkanîne de loy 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 la mevanam. Culemêrgê cotkanîne doktor Baran bextê te me.